Em roja 21 Sibatê roja zimanên cîhanê, zimanê zikmakî cîhanê li hemû gelên cîhanê, li hemû miletan pîroz dikim. Weke em dizanin ev sal di 21 Sibatê de sala 1999 ji aliyê UNESCO ve ji bo parastina ji bo ku gelên heyî parastina zimanê xwe bikin weke rojekî taybet hatiye diyarkirin. Ziman hebûn û nasnameya gelan e. Ziman di cîhanê de yek ji nirxên herî pîroz yên mirovan e, yên gelan e. Ji bo yê çendê jî parastina zimanê heyî karê serekê hemû gelan û hemû mirovan e. Ji bo wê yekê jî em dikarin îro li cîhanê bibînin ku bi dehan ziman bi tunebûnê re rûbirû mane. Bi dehan ziman li ber tunebûnê ne. Ji bo ev yek bêtine rawestandin ev roj hatiye diyarkirin. Ji bo yê çendê jî ji bo hemû gelên gelan girîng e ku xwedîderketina li vê rojê bidin pêkanîn. Yek ji van pirsgirêkên ku derketine holê bi taybet jî ya tunebûna zimanên mirovan yê li cîhanê heye. Ev sedema krîzekî serbixwe ye. Ji ber ku dema zimanê mirovan tune bibe ew civak bi xwe tune dibe, ew civak hebûna xwe winda dike. Di nava van zimanên ku Wê tune bibin de zimanê Kurdî jî heye. Zimanê Kurdî jî ev bi sedsalan e bi qirkirinê re rûbirû maye. Bi taybet jî ji ber ku gelê Kurd li Rojhilata Navîn her tim bi qederek ya bindestiyê re rûbirû mane, êrîşkariyên cûr bi cûr ji bo tunekirina Kurdan pêk hatiye. Ev êrîşkariyên ku pêk hatine bi taybet jî Ji bo ji holê rakirina Kurdan pêk hatiye. Ji bo ev yek jî pêk weritine, bi taybet jî dewletên cîhanê yan jî dewletên desthilatdar asîmîlasyonkirina zimanê Kurdî dayîne pêşxistin. Ji bo yê çendê jî em dibêjin eger gelek civakek zimanê xwe neparêze wê nekaribe hebûna xwe biparêze, wê nekaribe nasnameya xwe biparêze. Ji ber ku her gelek di vê cîhanê de bi zimanê xwe têtine naskirin. Bi rastî jî zimanê Kurdî yek ji zimanên herî dewlemend yên cîhanê ye. Ji ber ku gelê Kurd yek ji gelên herî kevnar yên Rojhilata Navîn e, belkî yên cîhanê ye jî. Ji ber vê yekê jî zimanê Kurdî di nava cîhanê de girîngiya xwe divê pir hebit lê mixabin em nabînin ku ev girîngî ji zimanê Kurdî re bêtine dayîn. Bi taybet jî em bêjine ji ber van êrîşkariyên ser zimanê Kurdî têtine kirin divê helwesta gelê Kurd li hemberî vê yekê bêtine pêkanîn. Divê li hemberî vê berxwedan bêtine pêkanîn. Divê li hemberî wê projeyên gelê Kurd jî hebitine. Rexmê em dibêjin ewqas êrîşkarî ser zimanê Kurdî pêk hatiye, sedemê ku zimanê Kurdî tune nebûye ji çanda wê têtine, ji dîroka wê ya dewlemend têtine, ji berxwedana wê tê. Niha destpêkê ji bo tu roja zimanê dayikê bigirî dest, divê tu girîngiya ziman bigirî dest û bizanî ku ziman hebûneke çawa ye. Ziman destpêkê de amêreke ku têgihandina mirovan pêk tîne. Mirov hest, raman û xwestekên xwe bi riya ziman tê digihîne mirovê li pêşberî xwe. Di aliyeke din de jî ziman hebûneke ku ji dayik dibe, xwe nûvejen dike, pêş dikeve û bi demê re çi dibe bimire jî. Dema ku em dabeşa ziman dikin, du pirsgirêkên sereke derdikevin pêşiya me. Ya yekem baweke sereke Dema em temaşe dikin nifşên û bi tu şêweyî zimanê xwe yê dayikê neaxivin û di aliyê din de jî mîtîngerî û dagirkeriyê li ser ziman tê meşandin e. Niha dema em temaşeyî zimanên cîhanê giştî bikin nîvê jê li ber qirkirinê re derbas dibin û heta li gorî hizrînên herî erênî jî ji sedan Niha zimanên heyî heta biçe sedsaleke din wê tena tenê ji çaran yekê wê bê axaftin, sê wê ber bi tunebûnê ve biçe û bimire. Ji bo em zimanê xwe li ser piyan bihêlin yek ji tiştên sereke em bikin divê em bi zimanên biyanî neaxivin. Zimanan zanî dewlemendiyek e. Divê em zimanên de derdor fêr bibin. Ev dewlemendiyek e ji bo me. Ji ber ku her zimanek di heman demê de tê wateya hemrengî, hemrengiya hest û Hemrengiya bi her awayî lê zimanên din weke zimanê sereke ji xwe re girtin û zimanê xwe ji bîr kirin şaştiyeke mezin e. Divê em vê tiştê nekin û. û bi ti êwayî bi tu awayî nehêlin ku zimanê me ber bi qirkirinê ve biçe. Di aliyeke din de jî divê çawa ku em rêz didin zimanê xwe rêz bidin hemû zimanên cîhanê, ji zimanên din re jî rêz bigirin. Divê em li hemberî gotina ez kurd im helbestan, Stranan her tiştî bi awayekî sereke derdor bidîn pejirandin, bi xwe de bidîn rûniştandin, derbasî nifşê nû bikin û hebûna wan bidîn berdewamkirin. Ger ku her mû ziman yek bin wê bi tu êwayî hemrengî çênebe. Zimanên dun zanîn jî zengîniyek e lê sereke divê em zimanê xwe bizanibin. Bi vî munasebetê careke din ez 21ê Sibatê li hemû kesên ku îro zimanên wan di ben tunebûnê de ne pîroz dikim. Hêvîdar im ku her kesek, her zarokeke ku îro nikare bi zimanê xwe biaxive, bikaribe bi qêrînan hestên xwe bîne ser ziman û bi awayeke azad li ser welatê xwe bikare zimanê xwe bîne ser ziman.